Kovara Nûbihar Akademiyê. Kovara Nûbihar Akademî kovareke bi hekem, akademîk û navneteweyî ku wê weşana gotarên kêrhatî yên diqada kurdolojiyê de bike. Kovara Nûbihar Akademî bi rêbazeke akademîk wê cih bide her cure nivîsên zanistî û bi nerîneke multidîsîplînerî wê nivîsên li ser zanistên ziman, edebiyat, çand, huner, aborî, civakî, orî û her wekî din di nava xwe de bihewîne. Di kovarê de wê nivîsên mîna gotar, werger, tîpguhezî, danasîna sempozyum, pirtûk û tezan bûweşin. Gotarên ku ji bo weşandinê bên şandin wê bi sîstema hekemtiya kor ku wê ji hêla hekemên pispor ên ku navên wan wê bên veşartin ve bên nirxandin. Kovara Nûbihar Akademî wê salê du caran di demsalên buhar û payîzê de bê weşandin. Zimanê weşanê Kurdî bi hemû zaravayên xwe ve û İngilîziye. Edîtörê vê hejmara Kovara Nûbihar Akademiyê doçent Doktor Abdurrahman Adak e û kovar bi desteya edîtoriyê, desteya şêwrê û desteya hekeman ve tê nirxandin û weşandin. Çend maqaleyên sereke yên ji kovarê. Zülküf Ergün di helbesta Kurdî de destpêka rêbaza romantîzmê û taybetmendiyên romantîzma hecî û cegerxwîn bi Kurdiya kurmancî. Hayder Kizrî, Mîratî Şûm, wêneyî Kurdekan lê kultûrî Tirkî da bi Kurdiya soranî. Nurettin Beltekîn, vera modernbiyayîşî de medreseyê Rojhilatî Şerqî bi Kurdiya Zazakî. Nûbihar Akademî, kovara akademîk a xebatên Kurdî ya navneteweyî.